Belê temaşevanên hêja niha jî ji bajarê Dêrikê ji Rojavayê Kurdistanê endamê serkirdayetiya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê Birêz Hesen Çep li gel min e. Berêz dema te baş be. Dema te baş ser çava. Berêz di destpêkê de ez dixwazim hin zanyarî û agahiyan ji te werbigirim. Îro çekdarên PYD'ê çi li Dêrikê kirin? Îro vêz vê şevê dî elan kirine hewa ji ber şehîd Mihemed Emîn Silo ewa elan kir pêşmergê Rojava hatiye şehîdkirin wê îro derbas bibe Kurdistana Sûriye. Me xwest ke wek Meclisa Wetenî Kurdî em pêşwaziyê li cinazeyê xwe bikin wek milet me da hev em ê herin pêşwaziya wî bikin. Me lê da dûran Dêrikê hemûyî hatiye koçberkirin nehiştiye yek însan ne here Dêrikê de ne were bikeve Dêrikê de. Li cimî'ê gunda jî asayîşê nehiştiye ti kes derkeve herê werê. Heta saet bûye 9:30 10 hinek hiştin rêya Qamişlo rê vekirin. Rabî me lê da em çûn em gundê Şirikê. Em gihat gundê Şirikê li wê dê jî piştî şehîdê me ji Merabê Sêmalka hat asayîşê û trimbêla îsafê şehîd kirine tê de. Em cê metarê Şirikê sekinî bîn ji ser me re revandin. Xetifandin şehîd birin û çola birin lê dan birin çûn gihandin gundê wî xirab bajar. Baş e ji ber çi yanî çi digotin daxwaza wan çi bû ji ber çi cenazeya şehîd revandin li gundê Şirikê? Daxwaza we metirsiya we derketina vî gelî bi sedê hezaran hatin ser şarî'ê ser kolana pêşwaziya şehîdê xwe bikin pêşmergê xwe bikin bînin bibin cê veşartina wî veşêrin. Ewa dît ev heşd û ev cemahîrê derdikeve îro kêmayî keşwar e. Ji ber wek gelek caran elan dikin qiyada wa û kewadirên wan dibêjin ene kesê nema tê xuyakirin îro di şarê de bi sedê hezaran ene kesên derdikevin şarê bi elema Kurdistanê ji ber ew dibînin karekî zeîf e qîma wan pê nayê xelk derkevin şarê ji ber wê van astengiyan ji me re çêdikin. Baş e birêz dema ku PYD'ê bi otombîla xwe ew cenaze revandin desteser kirin li gundê Şirikê. Karvedan yan jî xelk çi gotin li ser wê yekê welatiyên ku beşdar bûn ji bo pêşwaziya wê cenazeyê bikin? Xelk gelek aciz bûn mewqifê xelkê ne baş bû xelkê mayê çimkê xel şehîd revandin û çûne bir jî birin heta birin gundê wî dera xel tecemع nehî nehiştin ew şehîd li wê dê bisekine. Baş e ew cenaze piştî ku ji gundê Şirikê birin bi kwî de birin? 40 cenazeyê hat piştre. Birin çola bir û birin li gundê wî xirabê reş birin wê dê veşartin. Miletê wê dê çû pêşwaziya şehîd kirin li gundê wî. Belê gelekî spas. Endamê Serkirdayetiya Partiya Yekîtî Hesen Çep ji bajarê Dêrikê tu li gel me bû.